Tu çawa dibînî wan kesan ayê pitir ji êk jinê tînin? Rastî ew tiştekî yanî heger sê du xelet e yanî bes ظروف هي خاص yani heger bê eyal bê yan pê piçîk bêt piçîk bê nesax bêt hema yani xêrî. Dîtina te jin înan pitir ji du sê hûkarên din hene ji bilî ku bîte diyar. Eve yanî bikine du jin eve tiştekî gelek xelet yanî çi eger bî du jin an sê jin zilam paşê neşêt eyalê xwe yanî arîkariya wan bikin an tiştekî an seydarî ser lawê xwe an kiça xwe paşê eger biye du sê jin yanî jin bi xwe tehemula hê ku du nakin. Yani ev jev cida bin vêca me nevêt ev tişt çi bit zahireke nexweş. Yani ev tiştekî sed û sedî tesîrêke ser zarokê wan. Paşê eger Babê neşiya an bê maaş bit an bê ratib di çawa xudan kin di çawa wan eyal kin paş eger mezin bûn bîn talebe an tiştek her vî wextî yan lazim xizmeta bo wan kin tesîrê gelekî kir. Tu çawa dibînî wan kesan awên pitir ji jinekê tînin? Rastî ew jinekê tînin. Ev xwe dînê İslamê de dirist e her sê bin çar bin bes Rabbul Alemin xwe dibêjit. Yani eger te ji dua êkê pitir îna tu her neşê hewsengiyê navbeyna her duka de peyda kî. Bi reya min hindî êk bit baştir e. Belê dîtina te nabînî ku dê kartêkirineka xerab li ser paşa roja zarokên wan dê te kirin? Nexêr çikî min gotî hindekî hey gelek malê hey. Yani heke dua bîne siya bit hindî eyal hebit ne ez tesîrê kartêkirinê nabînim ser zarokî. Mewzû ne bes înan e li vê dirkên de tiştê diyê li pişt vê înanê heye îno ke ewlen ti vê tin pişêt xwe dan ketin ke jinekî din tin dirofê tu ku îdara wê pişêt biketin edaletê di navbera heke kirine dosê edaletê di navberê de biketin. Yani heqê ya êkê çi ye ya duwê jî wesa digel wê biketin çi xwedankirina darayî bitin û çavdêriya wê. Ekîd ev edalete jî ya bi zehmet e nayê kirin navberê de. Dîtina te edalet heker ew ê bînî tin du sê jina neşêt edaletê biketin. Geleka bi zehmet e. Baş e pa tesîrê li paşa roja zarokên wan nahate kirin? Ekîd dê hebitin yanî pa dê zarok zêde bin yanî vê du sê keke bin vê sê çareke bin dê arêşe di navbera wan jî de ehtimale peyda bin. Yanî gelek arêşê dîv de heyn. Belê tu çi dibêjî wan kesan ew ên du pitir ji du sê û ji çar jina tînin? Xwedê ew bi hindî bişên edaletekî di navbera wan de bikin û heyateke xweş borîn yanî mişkîle nebin hema. Tu çawa dibînî wan kesan ew ên pitir ji jinekê tînin? Xwedê zanî çawa hindek merc me teyên û mesela qanûnê çi dibêjîtin devî em dîv qanûnê bijîn. Me qanûnê hindek şurûtê dana ku heta kesek bişîtin jina duê bînî. Ew bi şêwê qanûnî ez dawim. Bes heke em biçîne şêwê îctîmaî ne ez bînim wextê mirov jinê tînîtin debîtin mirov dîf û muwasefata bînît ev muwasefet min dihez kin. Kanê min çawa wextê min ev xwastî mesela ev hevjîna min e çawa min xwast ew muwasefatê min dibiyan ez çûm min jê gir dîv dilê xwe. Xwe êdî pê têbînî ne ku ez çim yeka dî bînim. Û ez xwe dîv tiştan ez çim jana zakanê ew çawa dibînî. Xwedê ez dibînim baş e û ne baş e mirov jina duwê bînit. Çi ne baş e û ne baş e? Heku heku çi sebebek hebît yanî ku ew jin yanî hindek wekî maneek hek biçîka neynit. Yanî derfetî heke bi dita zelamê xwe ez dibêjim yanî dê gelek mihebet û ew dê kevte ber êk. Yani ez dibêjim baş e bes heku îna û bêsebebî dê gelek mişkîle çêbin û heke mişkîle navbera wan de çêbû biçîkî wan jî dê van mişkîla dê tesîr bin. Anku dê kartêkirineka xirab dê ser paşa roja zarokên wan ê. Belê. Ji ber hindê yanî ew ne baş e. Besa piştgiriyê nake. Dîtina te ew kiçkên di temenê biçîk de şî dike nabî te hokarekê serekî ku zalame wê jinekê dî ser bînîtin? Belê ekîd temenê biçîk yanî ku tehamula teamula mesuliyetê nakit û kêmasî dê hebin û ekîd bid hokerekê serekî ku jina duwê bi ser bit an meşakîlêt aîlî zêde bin. Belê e taban jî jî yanî rolekê karîgerê hey di xêzanê de. Ev kartêkirineke xirab li ser paşeroja zarokên wan nayête kirin? Belê ekîd tab'an bi derûnî dê têk çin û her bînin nav malê mişkîle û tişt û tab'an dê ne mirtah bît wanê di xwe de û heyata xwe ya şexsî jî tab'an dê kartêkirin tê bê. Vêca emir roleke serekî dibîne bo ku destnîşankirina xêzanê û pêkînana xêzanê. Tu wek keçek tu digel hindê dayik û zalam du jina û sê jina bûyî? Na bi xwedê ez ne digel hindê de me. Çunke eger hewt û dijiyekê biçûk de zewacê bikin gelek yanî xirab e. Di zalam we di zalam bêtin dê jineka dî ser întin. Ev dê bîte eger ku jinik dijiyê biçûk de naçê bêtin yanî bêtin mezintir lê bêtin paşê. Meselen dijiyê 23 salî de an 25 wisa. Gelek baş e pêcî. Gelek tiştekî xirab e keçik jiyê biçûk de şû bikir û piştîngê bi te egerê hindê ye zilamê wê bi te jineke di ser bînit û dê poşman bit ew keçika û zilam jî dê poşman bit ew zilamê dikete dû sê jin jî ew şî zine digel wê meşî ew şî edetekî kirêt e. Ew ê dikene dû sê jin dê şêt edlêt navbera wan da êxîtin. Na walla zaniye hege bikte dû sê jin ew gelek şoleke xirab e ew çêne ev te vêga vî mujtemeyê de bes mujtemeyê Kurdistanî wese elle heta nekine dû sê razî nabine mirtah nabine elle bi dû sê bin. Ez ne digel hindê me. Tu çawa wan kesan dibînîn ew ê pitir ji jinekê diînin? Belê ew xwe şer'en jî qanûnen jî durist e însan yan şexs pitir ji jinekê bînit. Belê divêt ew şexs yan ew kese miraata zirofê xwe bikit. Eger hat û zirof wesa bixwazin ku bişêt pitir ji jinkekê Bi xwedan bike bi reya min eger hat û çi maneyê şer'î yan yê qanûnî nebin durist e bi reya min eger hat û ku neşêt neşêt pitirê jinkekê xwedan bikit bi reya min şexsî bila yanî xwe tûjî evî mewqifî nekit eger êk bit ku bişêt jiyana xwe birêve bit gel êkê baştir e bes eger hat û zirofê tu wisa bixwazin imkaniyatê malî hebin we û bişêt edalet di navbeyna Pitirê ji êkê de bike piraya min baştir e. Piraya te ew ê pitir ji du ji sê jina tên dê şêtin ku edlê di navbera wan de pêxîtin. Ew edalet tiştekê ew bes Xwedê Teala şit edaletê biket. Bes pa ferz e ku ew ê bişit ew ê ji duwa pitirê tînet ferz e û qanûnen û şer'en ku edaletê di nav bera wan de biket. Eger hat û ew bizanit ku edaletê naket bi hîç rengekê çênabit ew pitirê jinkekê bînit. Tu wan kesa çawa dibînî ew ên pitir ji êk jinê tînin? Wala rastî neke tu dibînî nesbeta kiçka ji kurka gelek ziyadtir e. Mica bi xwedê bi xwe digel hindê heçê halî û boş bît û şêt edlê bike bêxte navbera jina yekê û duwê. Heger bikite du jin û sê jin xirabî ne çiko di vê rê de di Kurdistanê de nisbeta kiçka ji kurka gelek ziyadtir e. Yani îhtîmal e sê car bît û çar car bît û gelek pêşmerge zanî şehîd jî dan gencê me gelekê çûne ji derveyê welatî. Yanî tu li gel hindê? Ez li gel hindê bes wî şertî. Ku ferq cudayê neêxte hema jina duê bînît ya yekê bihêlît. An ya sê bîn ya duê bihêlît. Tu yê bijinî? Ez xwe ez ê bijinim wala. Lê jineka dî? Xwedê hege zirufê me baş bin îhtîmal e bo çi ne yanî. Yanî tu te jî hindê dikey? Xwedê ez te jî hindê dikem ji ber tu dibînî mane bijme te nisbeta kurka bo kiçka gelek pitir e. Yanî kiçik ji kurka gelek pitir in. Vica heçî halê xwe ji wala bikite du sê ferqe nîne yanî rastî. Adî ye. Tu wan kesa çawa dibînî ew ên pitir ji êk jinê diînin? Xwedê ez çi bêjim te nûke ev tişte di nav me de gelekî berbelav e. Ev xwe ser şerîetî û dîf qanûnê bo me yê diyar kirî rastî helal e jî. Her ke her her kesek jî azad e yanî heger şêt teamilê biket bi wî sîstemê ciwan rêk pêxît yanî wek wek hev wekî dibêjin. Gelek can e. Bes ev xwe şexsî jî ez xwe gel wê reyê nînim. Pitiriya wê ez dibînim bilekis ez zanim wekî ez zanim diristayî cêbecê nakin. Eger divî van şerîetê em dizanîn divî sehbeta em dizanîn yanî gelek tiştê wesayî dîr e. Xwedê ji ber ku em misilman in dê bi misilmanî axivim. Li Quranê ya gotiye me Rebbil Alemîn dirust e hîn heta çar jina jî bînin. Bes bi şert. Çawa? Ji we în xîftum en la te'dîlû fewahîde. Heke hîn tirsan ku edalet peyda nabîtin, hîn neşin edaletê peyda kin gel du jin an sê jin hebît an çar jin, êk tinê bes e û çênabît yanî emr e, çênabît dikene du. Heke bi zanê dê edalet hebît ji xir re xwe ve her du jin û zalam jî dê şêt edaletê Heta dê şêt edlê di navbera wan de exî. Dîtina min di ev roke de edalet mustehîl e. Ew bi xwe pêdiviya hêjta bînin çikî jin ya zehf bûn vê di zalam kene du û sê. Ev ew stop am bes ez re'ya xwe ez gel hindê nînim û çi cara nakeme du jin jî. Tu çawa dibînî wan kesan ew ên pitir ji êk jinê tînin? Bi rastî ew Babetekî gelekê giring e li mujtemeyê de û divêt gelekê mirov li ser rawestê. Ev gelek şerîeta û ewa mecal daye tê teedud zewcat bikin lê ew jî bi hindek şurût gelekê bi zehmet in û divêt mirov edaletê tê de bike û divêt misawatê tê de bike. Vêca bi raya min e şexsî jî ez jî ne li gel wê me teedud zewcat hebê. Perlemanê Kurdistan jî niha qanûn înaye der û divêt êkeftinê bê û heke teedudê zewcat hebê an bigine dû jî divêt îmkaniya wî ya madî hebê divêt ew jinik biçûka neynê zarwa neynê ya heqîn bê û hindek babet gelekê bi zehmet in ji ber got ev babetekî gelekê yê giring e divêt mirov gelekê kar ser bika teedud zewcat jî kêm bibê û êke bi tenê bişê aîletekê xwe bi rê ve bibe û xwedan bika û kar bika. Tina te tu wan kesa çawa dibînî ew ên pitir ji jinekê tînin? Rastî ev pisyare cihê xwe de ye çiku du esbab me yê teyîn. Esbabek heker mirov jinê bînit êk û du û sê esbabê teyîn îcabî û esbabê silbî jê teyîn. Esbabê îcabî çi ne? Heker vê gavê biçikêt mirovî nisax bin an Wez'ê wan ey baş bit, vî haletî mirov şêt bikite du, bikite sê an încab nebit, bicîka nebit. Vî haletî de zelamî heqê hey ku jineka dîbîn. Bes eger hat û çû bicikên mirovî di baş bin û tu jineka dîbînî silbiyat jî dê hebin. Silbiyat çawa wekî meşakila dê çêbit wekî nahiya vê gavê iqtîsadî meselen em ê di qeyranekê de ew qeyrane ku mirov neşêt du aîla bi rêve bit an du mala vekit. Yanî di gela arêşe û meşakil çêbin. Pêşê tablet navbera wan da êxîtin. Xwedê bi zehmet nisbet 5 sedê belkî kadê şêt jî ew jî kêm e yanî ku mirov bi şêt navbeyna her duka da wekî bi insaf yanî bi hiqûqê her duka bi cih bîne. Ev kara kartêkirinaka xerab li ser paşa roja zarokên wan nayête kirin? Belê ev şî ekîd e yanî vê gavê heker mirovî bikirine du û sê û çar û pênc welew pênc jî nabit elefû yanî heta çara hindî zêdetir bit meşakil dê zêdetir bin tu neşê jiyaneka baş bo biçikêt xwe meselen iqtisad vê gavê sifr e tu neşê meîşetekî law wa cih bînî an dest destpêkeka law jiyaneka law vê ema eleqel mirov êkê bînit Û ew êkê jî heker çi arêşe nebin û çi qusîrî nebin û çi nisaxî lê nebit û û meselen çi haletê încab û ma încab ku bêjin biçîka nabit ezbab nebin mirov daî neket bikete du û sê. Li du mehiya evê xelekê wesa diyar bît ku zorbeya xelkê û bi taybet taxê gencan ne li gel wê çendê ne ku zalam du sê jina bînîtin. Ta xelekeka dî ji bernamê derbirîn Xwedê di gel me û hewe hemiyan dabît.